Belê temaşevanên hêja em niha yek ji gundewarên bendava Tişrînê ku ev gundê ku niha em lê sekinî ne ku gelek nuqteyên komên çete jî tê de hene. Ev wek gund nuqteya sifir ya di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û komên çete û dagirkeriya Tirk de ye. Di berxwedaniya ku berxwedaniya bê hempa ya şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo parastina bendava Tişrînê ji êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ku nêzî çar mehan li vê derê berxwedan, di van berxwedanê de ku hejmarek ji şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk şehîd ketine. Lê hin hejmarekî ku Hêzên Sûriya Demokratîk nedikarîbûn wan şehîdan derbixin ji ber ku êrîşên dijwar pêk dihatin, her wiha tevgerên zêde yê balafirên bêmirov û yên balafirên şer hebûn, nedikarîn ku hejmarek ji şehîdên Hêzên Sûriya Demokratîk derbixin. Lê wekû Hêza Sûriya Demokratîk wekû tê naskirin ku xwedî li şehîdên xwe derdikeve, piştî danûstandinekî dirêj bi van komên çete re ku îro derbasî em bêjin eniyên pêş yê ku ev şervan di berxwedaniya van eniyan de ku şehîd bûbûn ku em bêjin şehîdên Hêzên Sûriya Demokratîk derbixin. Her wiha ku di vî gundî de jî gelek kuştiyên van komên çeta jî heye wekû dîmen de jî dibinin ku gelek erebeyên wan ên zirxlî jî hatine rûxandin li vê derê. Piştî ku Hêzên Sûriya Demokratîk şehîdên xwe ji vî gundî derbixe wê pişt re jî êdî van komên çete derbasî van gundewaran bibin ku ew jî kuştiyên xwe ku hejmarekî zêde yê kuştiyên wan di van gundewaran de heye. Piştî ku Hêzên Sûriya Demokratîk xebatên xwe yê derxistina şehîdan van gundewaran de biqedînin wê ev komên çete piştî wê derbas bibin û kuştiyên xwe ji vir derbixin. Wekû dîmena de jî dibînin niha ku hejmarek ji şervanên Hêza Sûriya Demokratîk niha di eniyên hane ku berxwedanî tê de kirine, şervanên hane ku şehîd ketine wan derdixin.